Plan û lihevhatine Amerîkî Tirkî hin bi hin derdikevin holê û eşkere dibin. Lindsey Graham, sînatorê Komarî yê Amerîkî di kongirekî rojnamevanî de îro ji Enqerayê ragihand ku Serok Erkanê Artêşa Amerîkî yê hevbeş Joseph Dunford li gel artêşa Tirkiyê gihiştine rêkeftinekî ku çekdarên YPG û PYD ji sînorê Tirkiyê bi Kurdistana Sûriyê re dûr bikin bê ku bide diyarkirin ku wê çi çareyê ji YPG û PYD re bibînin. Lindsey Graham eşkere kir ku eger heye Serokê Amerîka Donald Trump vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê hinekî paş bixe ta ku rêxistina DAIŞ ya terorist bi temamî ji Sûriyê were jinavbirin. Sînatorê Amerîkî got jî ku agahiyek baş heye ew bawer dike ku Joseph Dunford planek heye ta ku çekdarên YPG û PYD ji sînorê Tirkiyê dûr bikin. Serbarî ku nabe çekên Amerîkî yên giran bimînin di destê çekdarên navborî de ji ber ku metirsiyê durist dikin. Lindsey Graham da diyarkirin ku baskê siyasî yê çekdarên YPG ango PYD'ê girêdayî bi PKK'ê re ye û ew yek ji aliyê Tirkiya ve nayê qebûlkirin ji ber wê yekê Tirkiya rij de li ser encamdana operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê ji ber ku metirsiya çekdarên navborî li ser serweriya Tirkiyê heye. Roj bi roj plan û nexşene nû ji paşeroja Kurdistana Sûriyê re ku li ser destê Amerîka û Tirkiya têne sazkirin derdikevin holê û eşkere dibin. Gelo doseya Kurdî û mafê rewa ta çi radeyê tê berçavkirin, tinê şev û rojên bê jêderê Kurdan e li ser çarenivîsa wan.